Dema ku dikevî sûka Kobanî û liv û tevgera xelkê tê xuyakirin mirov zane ku êdî dema cejnê hatiye û xelkê bajêr amadkarî dikin ji bo cejnê pêşwaz bikin. Lîstokên zarokan tên pêşkeşkirin û her kes cil û bergên nû dikire. Ji xwe cejn boneyeke kêfxweşî ye ji her kesî re, çi ji xelkê re û çi ji bazirganan re ku al û vîra wan zêde dibe. Û bazirgan balê dikişînin ku liv û tevgera xelkê piştî fitaran zêde dibe ji ber ku dema rojê de germ pir e. Her wiha tînin ziman ku sal bi sal aramî li herêmê bi cih dibe û ew jî bandora xwe li ser bazarê heye û xelk nema bi her tiştî razî dibin, ji ber wê jî bazirgan hewl didin ku cil û bergên herî baş pêşkeş bikin. Êdî bi şekil am hek û her sal bi şekil am yanî em bêjin hek û dorê xweş dibe. Ser esasî çi? Ser esasî êdî rojeke xweş e ji her kesî re. Û bi nisbê milet jî bi şekil yanî her sal zêde dibin milet Kobanî de. Yanî em bêjin yanî berê mesela salê şîn em karin bêjin meselen û 1000 molî di Kobanî de îsal bû 1200 ev em îsalê de dide wê. Û bi nisbê herekê jî herekê me elhemdullah pir re xweş e. Bes berî fitaran tişkê cewî tişkê germ e. Ê milet pir dernakeve. Ema piştî fitaran herekê me xweş e. Piştî fitaran jî em saet heşt û nîv dikanê vedikin heta saet du dest xwe didin milet gişkî cil bidayê xwe bîstinê xwe temam bike. Amadkarî ji bo cejnê ne tenê cil û bergên nû ne. Li Kobanê xwarin û şîraniya taybet ji bo cejnê heye ku dema roja cejnê mîvan hatin ew xwarin û şîranî ji wan re bê pêşkeşkirin. Û dibe ku her maleke Kobanî berî cejnê amade bike. Lewra jî di sûkê de berî her cejnekê şîranî pir dibe. Wala va diyafê edî ye, va meha meha rojê ye, edîya rojê ye. Va şekir e, piskewit e, diyafê edî ye, va edat û teqalîdê me kevn in vaya. Şîranî ye, va li ser edî milet datîne yanî şîranî kîjan malê keve şîranî tune be yanî kêfî milet pê re xweş dibe, şîranî dibe mal yanî. Sal bi sal dilê xelkê Kobanî şad dibe bi dûrxistina metirsiya şer ji herêmê û taybet dûrxistina DAIŞ'ê ku ev cejna yekê ye piştî têkçûna wê û xelkê Kobanî hêvî dikin ku aramî û ewlehî bidûme û şer li herêmê venegere. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.